Li Rojavayê Kurdistanê Partiya Yekîtiya Demokrat PYD koçberên Kurd ên Êzîdî yê ku ji ber êrîşa rêxistina DAIŞ'ê ji dervey Şengalê reviyane û niha li Rojavayê Kurdistanê bi cih bûne, neçar dike ku tevlî hêza xwe ya leşkerî ya bi navê YPK'ê bibin. Çend çavkaniyên agadar ji Rojavayê Kurdistanê ragihandin ku PYD rêgiriyê li partiyên siyasî yên Kurd bi taybetî endamên Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ENKS'ê dike ku alîkariyê pêşkêşî koçberên Şengalê bikin bi hinceta ku wan partiyan moletê ji kantona PYD û hevalbendên wê wernegirtine. Heman çavkaniyan diyar kirin ku şervan û rêxistinên PYD alîkariya koçberên Şengalê dikin. Ew xwarin û vexwarinê li ser wan par vedikin û wan vediguhizin bo Kampa Newroz a ku nêzîkî bajarê Dêrikê hatiye avakirin. Her wiha hewl didin ku rêgirî li wan xortan bikin da venegerin Başûrê Kurdistanê û bandorek zêdetir li wan bikin û soza wan bi aliyê xwe ve vekişînin. Yek ji wan xortên xelkê Şengalê ku nû derbasî Başûrê Kurdistanê bûbû li Zaxo got, Şervan û endamên PYD û YPK'ê di pêşwaziya me de bûn. Wan alîkariya me kir. Danûstandin li gel me dikirin wek ku em ê demek dirêj li wê derê bimînin. Tevî ku me gotibû em ê bi zûtirîn dem vegerin Başûrê Kurdistanê. Li kampê jî gelek kêfxweş bûne bi alîkariya me. Lê ti aliyek û kesek din ji bilî endam û alîgirên wan nedihatin dîtin di nav kampê de. Piştre me zaniye ku ew rêgirî li partî û aliyên din yên Rojavayê Kurdistanê dikin ji ber ku wan dixwestin hemû alîkariyek bi rêya wan hatiba parvekirin. Ew xort gotinên xwe berdewam dike û dibêje, Piştî çend demjimêran ji me re ragihandin ku pêwîst e hûn zarokên xwe careke din neşînin Başûrê Kurdistanê. Ji ber ku dê li wê derê sivkatiyê bi we bikin û ji we re bêjin çima we bergirî li Şengalê nekir. Pêwîst e wê yekê jî bizanin ku pêşmerge we bi tenê hiştin, ew ji we hez nakin. Her wiha çendîn propagandeyên din yê bi vî awayî li dijî Başûrê Kurdistanê û pêşmerge belav dikirin. Wan dixwest guvaşê bixin ser xortên Êzîdî da ku tevlî rêzên YPK'ê bibin. Dixwestin bi zorê wan çekdar bikin bi hinceta bergirîkirin li Şengalê. Hewl jî didan ku hêzekê ji xortên Rojavayê Kurdistanê û xortên Êzîdî pêk bînin bi navê ku xelkê Şengalê bergiriyê li xwe dikin. Navê wê hêzê jî dê Yekîneyên Parastina Şengalê bê. Ew jî yê de karibin cihekî xwe li Şengalê çê bikin û rîwateyê bidin mayîna xwe li wê derê. Tê zanîn medyaya ser bi PKK'ê ve belav kirine ku YPK'ê bi serperiştiya Kawa Şengalî hêzek bi navê Yekîneyên Parastina Şengalê pêk anîne, hejmara şervanên wê jî nêzîkî 70 kesî ye. Bo programa Ark Bihar Derwîş.